Li ser rewşa Kurdistanê û êrîşên DAIŞ'ê di van heyvê dawî de li ser Kurdistana Iraqê û li ser herêmên Kurdistana Sûriyê jî û bêhtir tiştê ku komkujiyê ku li Şingalê çêbûn û tiştê ku li Kobanê jî çêbûn û di vî di vî di vî warî de me gelek tişt me gelek biryar stendin û gelek nerînê xwe me dan xuyanîkirin ge em dibînin divê mujtemeyê duwelî bi tevayî karibe alîkar bi bi Kurda re ge karibin herêmên xwe biparêzin ji ber ev êrîşa ku li ser Kurda tê kirin yanî daxwaza tinebûna Kurda dike û dûrbûna Kurda ji erdê wan dike û komkujiyê mezin bi heqê Kurda çêdibe. Me wek Partiya Yekîtî em di wê bahweriyê de ne di hundirê Encumana Niştimanî Kurdî de em ê kar bikin û di hundirê peymana di hundirê Îtîlafa Sûrî de jî ji bo çareserkirina rewşa Sûrî bi rengekî siyasî bê çareserkirin. Em ê bimînin berdewam tevî ku Îtîlafa Sûrî gelek kêmaniyê wê ji alî wesîqa ku bi bi Encumana Niştimanî Kurdî re emze kiribû, tevî hinek kêmanî tê de hene di pêkanîna wê de, lê em dimînin beşekî bingehî ji opozisyona Sûrî ku em tê de berdewam bikin. Ji aliyê rêxistinî ve jî me wek Partiya Yekîtî li ser rewşa hemû herêmên hundir jî û xelkê me yî penaber jî bûne û li ser rewşa Ewropa jî em rawistiyan û çi kêmaniyê ge hebûn di van rêxistina de hatin guftûgokirin. Ji bo hevalê me yî Ewropa jî me nerînek zelal danî ge hinek nakokiyê ge hebûn di demê rojê bên de wê çareser bê wê çareser bibin. Bi tevaya civatê ew tiştaya biryar tê stend ge em hemû alîkar bin û komîtek çêbû ge bişopîne ji bo hinek nakokiyê ge li nav hevalê me de li rêxistina Ewropa de çêbû.